الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan hemî sehabiyanî pir bûn. Sehabiyekî rokê li cem Pêxember aleyhî selatu weselam bû. Yanî din pênc wext nimî Pêxember aleyhî selatu weselam didîn gelê misilman. Çiqas xweş bû, çiqas dîbûneke xweş e. Pênc wextan tu Pêxember aleyhî selatu weselam bîbinî, çiqas fedl û keramet e gelê misilmanan. Sehabiyekî rokê li cem Pêxember aleyhî selatu weselam û be'dî got qediya ji camî çû mala xwe. Dilî wî tiştek hatî kî. Çû mal bi xwe re fikiriya. Got niha got ez cinetê kevim Pêxember jî aleyhî selatu weselam cinetê kevê. Mertebî Pêxember aleyhî selatu weselam ji yê min bilindtir e û yê min jî ke ekîd ji yê Pêxember aleyhî selatu weselam. Ez kê ji to Pêxember aleyhî selatu weselam bîbînim e. Çi şiûr e, çi îhsas e. Va hatî ki gelên misilman got ez kê ji to Pêxember aleyhî selatu weselam bîbînim. Li dinyayê got çi wextê ku ez hebe ez herim ez darim dibînim. Kîjan wext nimî ez darim dibînim. Sualekê jê pirs me Pêxember aleyhî selatu weselam dîbînim. Got siba cenetê de ez kê ji to wî bîbînim e. Va suala hate balê wî, çû cem Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ya Resûlallah! Na çi wextê bixwazim ez tême hindê te, lê di li axretê ez kê ji te ji to bîbînim e ya Resûlallah aleyhî selatu weselam. Got Pêxember ker got aleyhî selatu weselam. Xwedê Teala ayet daxist gelê misilmanan, ayetek daxistê bi xatirê wî sehabî. Got çi pê re? Wemen yuti'illahe ve rasûleh feulaike me'ellezîne en'emallahu aleyhim minennebiyîne wessiddîqîne weşşuhedâi wessalihîn ve hesune ulaike refîqa. Xwedê Teala li ayet jê daxist kî gula Xwedê û pêxember kê aleyhî selatu weselam ew î wan re kî gula Xwedê û pêxember kê aleyhî selatu weselam ew î nebiyan re ew î însanê sadiq re ew î şuhedaan re ew î însanê salih re ew î wan re bira xema nexwe. Ve hesune ulaike refîqa. Ma va ji hevalan a ji va hevalan çêtir hê. Tu bi Nebî Xwedê Teala re bî, tu bi salihînan re bî, tu bi şuhedaan re bî, tu sadiqan re bî. Ji va hevalan wellahî xweştir tune gelê misilmanan. Ew sehabiya keyfê xwe çiqas xweş bû gelê misilmanan. Eno tu ji kê hez bikî tî bi wir re. Yekî sehabî dinê hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got, Ya Resûlallah! Însanek ji hinek qewm hez kir û negihîşte wan. Ji wan hez kir û nikare gor emelê ku ewna dikin, bike. Îbadetê xwe hindik e. Îbadetê wan e pir e. Menzîlê wan e bilind e li cem Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam got, El mer'u me'a men eheb. Ya Allah! Ya Allah çi şiûr e, çi kilmeke xweş e. El mer'u me'a men eheb, sehabiyan vê kîlme pir vê kilmeya xweş bû aleyhî selatu weselam. Tu ji kê hez bikî tî pê rayî, xema mexwe. Xema mexwe tu ji pêxember aleyhî selatu weselam hez bikî tî pêxember re bî. Tu sehabiyan hez kir tî bi sehabiyan re bî. Tu ji însanê misliman hez kir tî ji wan re bî. Tu ji kê hez bikî tî bi wan re bî. Gelê misilman tu ji mitriban hez bikî tî mitriban were. Tu ji kê hez bikî tî bi wî rayî, tu fasiqan hez bikî tî fasiqan rê vê qiyametê. Ji kê hez bikî tî bi wan rayî gelê misliman. Ya Rabbî em jî ji Hebîbê te Muhammed aleyhî selatu weselam hez dikin bî û em wî bibînin gelê ya Rabbî. Bî em wî bînin me jê hez kir. Em ji wî hez dikin û ji sehabiyan hez dikin û her însanekî ji Xwedê û pêxember hez kir em jê hez dikin ya Rabbî. Di birê qiyametê me gişkî top kir di cenneta xwe de em geh wê bibînin sehabiyan û pêxember aleyhî selatu weselam. Ya Rabbî kî ji te hez kir me jê hez kir di vê kerametê û vê fedlê di me jê mehrûm nekî ya Rabbî. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi we sahbihi.